Heydarlı Suveyre gelli Tagas Selim Pınar Mala Aliye Yaban Sumek ve Ovan Rojava Türkiye Bakur'daya Aliye Yaban Su Behinceta ku hakaret Serokoma Recep Tayyip Erdoğan kiriye 2019 da dozle hatbu vekirin dozawi u 2020 da bedawi bu le ceza hatbu birin پنج روز اول جی بریارا انفاز کشبوی حت داین از خوازم لگل ویرون معلیه یابان سوجی وال کلکا من الگور اندام مالباتاوی او جور ست سالیه یعنی هنک تبیجن سد دو سالیه هنک تبیجن ست سالیه وال گل منه علیه یابان سوج بر امر خواه راپورک ویجه هیه لگور وی راپور او حشوی نلجی ویه گوتنی کد بیجه نزانه چد بیجه دنگ ناچه و چاوی باش نبینن هر وها دنگی خدا جی او آستنگی و هندما کو جیه کی بخواد در باسی جیه کی به ancak dikare çapelluka bike xadime ki Süveyregiye 2019 andal ser sosyal medyayı video ekte par ve kının du videoyu da kesek gilito market derbare Aliye Yaban Suda bence ta ku hakaret li serokoma Recep Tayyip Erdoğan kiriye dozli hatbu vekirim biryar ji dadgehê derket biryar jî ev kes ji ber temenê xwe nikare dikirtigehê de razê lê biryara tedbîra ewlehiyê ji bo wî hate dayîn yanî Aliye Yaban Su bi emrê xwe sed salî kesekî ku ji bo civakê metrsiya wî heye tehlîka wî li ser civakê heye ji ber wî biryar hat dayîn ku ew dibinê nexweşxaneyekî em bêjin mezin û baştir da dibin çavderiyê da ve ku heta metrsiya wî ji bo civakê kêm bû ew nexweşxane kê derbû ew nexweşxane ji li gor biryara dadgehê divê nexweşxaneyekî li Qayseriyê ba tişta ku bi ciyê nerazîbûnê jî ev yek bû parêzerê wî jî dibêjin yanî tevî ku Amet heye Riha heye çima Qayserî yanî biryara girtinê bidana divê ku ji vîya çêtir ba lewra li gor rapora heye ew nikare seyahat jî bike ji ber ku astengî wî hene yani nigê wî nagirin deng naçê û çavê wî baş nabînin bê bertek dimîne ez anha daxivim ji ber ku deng naçê û çavê wî jî baş namîne dîsa ez ê hewl bidim ku jê bipirsim emrê wî çi ye xatî merheba ji te re dayê tu çawa yî tu çend salî tu sed salî tu ji Swêregê bi eslê xwe ji Swêregê belê Çörek idi. çikê çokê te çima çokê te nagirin nexweşiya te çi ye Hatta işte. Nakışı ülmeheci pır. belê dawe li te hatibû vekirin dawe Kes ne diymiş haber neden. Diştek ne diye. belê di vir da yanî bê alîkariya endamên malbatê nikare tu pêwîstiyên xwe jî bi xwe çareser bike bi destê xwe bi deqên li ser destê xwe li ser çavê xwe tam jinekî qirêjdaxiyê ya vê herêma hanê ya Swêregê em dikarin bêjin merheba ji te re tu çikê wî nebî wî Ez biraz yekî wîm tê. birazekî wî Herê. ku hûn nebin ew nikare bi xwe îhtiyaciyê xwe çareser bike Na nikane. Em lê mêze dikin. Hevîdar weke diyar rewş ev e dayika Aliye bi vî emrê xwe bi vî temenê xwe û doz dê hatiye vekirin ev yeka ji xwe bibû ciyê nerazîbûnê yanî divê însanekî dema ku doz dê tê vekirin parêzerê wî yanî bi biryara dozger doz xwe serdozgeriya Komariya Swêrekî vî dozê lê vedike û tê darizandin encam da biryar dertê li ser biryara daxwaza dadgehê wî radikin nexweşxaneya Mehmet Akif İnanîya Rihayê li wir jêra raporek tê derxistin li gor di raporê de ji dinivîse ku ev însana tiştê ku dibêje nel heşê xwe pêra Alzheimer heye yanî ji bîr dike tiştê ku dibêje ji ber wî jî niha nayê bîra wî ku wî çi gotiye û çima gotiye van tişta nizane ew înfaza yanî biryara çûyîna wî ya ji bo nexweşxaneyekî li Qayseriyê jî ana hatiye betal kirin ew ê neçe lêlgor gotina parêzerê wî dibe ku biryar biguhere dîsa ew mecbûr be biçe ji bo Qayseriyê lê vêgavayê em dikarin bêjin ku înfaza wî sekiniye tu başî dayika Aliye Derbastı be. tu çawa zanî tu sed salî kimlika te kimlika telkê derê nasnama Gamın İsmail Rey. İsmail ki
İsmail babi mine. Ha bavete. Koreviye yani. Na metawiye. Metaviye. Bele. Fakat şu mahkemeye khati. Hı? Bele denk naçı denk gelek rançı o dveje bakarim o jber ko ihtiyar ji az naxwazim ve acizi bikim. Bele evidar rawş eve Aliye Yabansu dozavi pişti 2 sala. Bedavi bu. Sad salî me. Sede. Ağlayın ne ciyev ne zaviçi. Na amri me sede. Peva ku çend qahvel me pers yani persam jeker o ev enha bi şekli bersiv de rawş eve وەکێ مگو هەن ئالین سیاسی پارتین سیاسی ji saziyên civakî vî tiştê gotin çawa dibe ku li însanekî 96 salî 7 salî doza heqaretê were vekirin ew însana nel heşên xwe ya ji xwe bi raporê jî ev yek hatiye tespît kirin weke pêva dawî û dubare înfaza Aliye Yabansu vêga hatiye rawestandin ew vêga ne mecbûr e ku biçe Qeyserî heke ku ew înfaz nehat veseknandin di 5 meha mijdarê de meha ku em tê de divê ew biçe nexweşxaneyekî nexweşxaneya bajarya Qeyserî di bin çavdêriya doktoran da bime.